Sê kes bi me re ne, sê kes in ew jî amûd in li Xuyayî ne, sê Ronî ne di Qamişlo de. Sê beşa de kar dikin, yek jê fen teşkîlî ye, yek jê şano ye û yek jê muzîk e. Ez bejna xwe li ber we ditewînim. Me şano bi zimanê Yanî Qamişlokî me kiriye. Yanî mamosteyê berî me jî Semîr Êşû, Hebîb Qistentîn, Silêman Mihemed ê go berî me teban sala 50 û 60 vana de bi zimanê yanî ehlê Qamişlo Mehelmî bû, Merdelî bû. Teban kurdê me qedexe bû, feqîra nikarîbûn derkevin ser şanoa, qisûrê efû bikin. Di wana kar bi belkî ji me zêdetir kiriye. Dema ku got qebwa de û di hewşa de û di bin qemeyê de ewana di eydê Nîrozê de kar gelek kirine yanî serkeftin dikirin. Bo bîranîna Qamişlo a sedsaliya wê tiştê xweş bi me derbas bû yanî berê berî sala 2011 me di qebwa de bi dizî Me hinara xwe pêk tanî. Silav dikim, ez çavê we teva maç dikim. Dengê Gimerov dikişîne gelek deng hene bes dengê bi taybetî ê miletkî ne min tenê dihejîne û û bîranînê min di bîra min tîne ew hunermendê Nemir Mihemed Şêxo ye. Panela me îro ser ji bo sedsaliya Qamişloyê avakirina wêna ye. Me xwest em dewra hunerê tê de zanin bê çawa bû berê û çawa bû niha û wê çawa bê sedsalê werin yanî. Me sê kes anîna her sê di karê hunerê de dişoxilin. Yek şanoker e, yek teşkîlî ye û yek mûsîqî ye. Her sê jî bi avakirina Qamişlo ve gelkî girêdayî ne û her sê jî zakîra wan ê ser Qamişlo gelkî heye.